Êvar baş bînerên hêja û xoştivî, bînerên Badînan Sad, bînerên Êvara Badînan, xoşhalîn careka dî em û hîn geştî nefêk û dû ji bo pêşkêşkirina bernamê heweya rojane Êvara Badînan. Bîneran wek wê nizanin ku ev bername rojane tête pêşkêşkirin û di va roja jî de em radbîn mêvan de ya kesanekî yan çend kesana bo yekê li vêrê giftûgoyekê bikîn. Çi ew giftûgo ya girêdayî bi projeyê ve yan jî ya girêdayî bi zanîn û zanyariyên mêvanê me yê rojê. Bo pitir xizmetkirina ew ên hêja û xoştivî ev rû kem rabûyne mêvandariya mamostayê zor berêz mamosta Mara Zahid Es'ed gotarxwîn û pêşnivêjê mizgefta şehîdan li Dihokê. Anahiya Xwedê babetê me yê ev rû kedê li ser lêk nêzîkbûnê bît, lêk komvebûnê bîtin, ser pêkvejiyanê bîtin di Îslamê de. Îslamê çawa behsê wê çendê kiriye ku mirov Lêk nêzîk bin ser başiyê ku mirov pêk ve bijîn di aramiyê de ku mirov jiyaneka xweş hebîtin û çi kerb û kîn û nexweşî û em bêjîn digel kesê nebît. Pêxemberî silavê Xwedê ser bin çawa seh kiriye vê xala hosaya giring ya lêk kombûnê û xweşî û aramiyê. Hejmareka pisyarên wekî vana anehiya Xwedê me yên amade kirîn dê ji mamostayê veresêne kirin. Hînên hêja jî Şêne bi rêya wan jimare wên ser şaşa me diyar, hîn peywendiyê me bikin sebaret babetî her pirsyara hewe hebîtin, dê gehîte mamostayê. Mamosta destpêkê tu gele bi xêr hatî ser sera ser çava ev rû bo êvara badînan. Xêr in der bin Xwedê şeva razî be. Zor spas. Mamostayê min em dê li wê rê dest pê kin bêjîn em dê ewilî behsê xwe kin yanî em çend pêdivî lê kombûnê lê komvebûnê ne. Û heman dem de ayînê pîrozê Îslamê çawa behsê lêk kombûnê kiriye, vêtin mirov çawa lêk kom bibin, ser çi lêk kom bibin? Bismillahirrahmanirrahim Elhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ve sellem ala Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn ve ba'd. Em ev millet, em milletê Kurd vê gavê em gelek muhtacîn. Zê zêde zêde pitir hemî wexta ku em lê kom bibîn û tefahumê digel bikin û bibîne êk dil û êk dest û û mihawelê bikin peyve bijîn taze wextê mirov berê xwe date Quranê tekîdeka mezin li ser vê kirê çiku heker cihûd hemî nebine êk û heker rey nebine êk û heker milêt mirovê peyve nebin şûl hemî nayêne kirin dê asê bine ve. Heta diyane bi rê ve naşît, şûlê dinyayê bi rê ve naşît, mal û mezel pey ve najîne ve, lazim e ev hebît. Lewa îslametê wextê hatî terkîzeka mezin kir, yanî heta meşakilêt mabeyna jin û mêre û mabeyna ya xwişk û bira û mabeyna malê digel malê û mabeyna cîrana tu berê xwe de di Quranê de di sineta pêxemberî de Terkîzeka zêde li ser hatiye kirin, elaqet mabeyna wan de dixweş bin. Lewa heke mal pey ve tifaq bin, mala dijî pey ve tifaq bin, meşakil hatine çareserkirin, ev gunde hemî pey ve dê bi tifaq bit. Wextê bi tifaq bî, dînê wan jî dê yê qewî bî. Dê bizanin dê çawa nivêja xwe, rûjiya xwe, mizgefta xwe dê çawa bi rê ve bin. Her wisa li pêşçavê dinyayê jî, pêşçavê miletê jî ev gunde dê bi qedr û îhtîram bît. Her wisa milet pey ve, hikmet pey ve, dewlet pey ve, Eger wisa qanûneka qewî hebîtin û nîzameka qewî hebîtin û pêkvet mitefahim bin vê re de ekîd ekîd sangeka mezin dê hebî. Ji ber wê çendê em berê xwe dane nessa Quranê Rebbil Alemîn çawa em kir, We'tesimû biheblîllahî cemî'en wela teferreqû. Ya ewil emr e, We'tesimû biheblîllahî cemî'en wela teferreqû. Wezkurû ni'metallahi aleykum iz kuntum a'daen feellefe beyne kulûbikum feasbahtum bini'metihi ihwanen ve kuntum ala şefa hufretin minen nari feenqezekum minha. Rabbul Alemin vêre de nîşa den yanî derseke mezin e, îbreteke mezin e. Wextê pêxember hatiye Medînê, silavet Xwedê ser pêxemberî bin, pitir 300 sala mabeyna wan xwîndarî bî. Ê ku dikuş bî zêde ededê mezin gelek. Heta minafese bî di mabeyna Ews û Xezreca de wan gotê me pitirê şewa kuştê, wan gotê me pitirê şewa kuştê çûne ser mixberê qebr tejmertin minafese di vêre de bî. Pêxemberê wextê çûye aleyhîsselatu wesselam ew wil cer distûrê Medîneyê wextê danay terkîz ser van tiştêt esasî kir mujteme'ê çêbîtin Medînê de ev mujteme'e qanûneke qewî hebît, nîzameke qewî hebît ev mirove hemî pê ve xadi' bin Aha bo vî destûrî ev e. Ê kişan ev e pêxemberî emir kir silavê Xwedê li ser pêxemberî bin, hindê ew mirovê dihatiye kuştin berî nike hemû xwînê wan me rawestandin. Kes çênebî ne helpê ve êkî bikujît ev e min tolê xwe vekirin nîne ev e. Celaw Rebbil Alemîn em kir we'tesimû biheblîllahî cemî'en. Yani heblillahi di vêre de mirad dîn e, yanî dînê Xwedê bigirin. Feyden dînî milet têna parastin. Ev milete jî Kurd in dîme dîtiye terîxê de berî îslametiyê de dîn her hebîye. Vije ew dîn çi felatî bîtin an ka çi dînê heyî yanî dînî ve xwe girê dayê. Ji berê çendê atharêtî yêt îbadetî xwe berî îslametiyê jî miletê hedmişane heve. Piştî bîye îslametî eve jî eynen îzbat nebîye Kurd bê diyanet di rê ve biçin lazim hebî. Bes vêre de hîkmet Rebbil Alemîn behsê dînî gotî bi heblîllah. Yanî şewa eve Rebbil Alemîn nîşa me did îbret e. Tu vê gave bîne ketêt mîya bîne. Êk êke dê hemiya qetînî. Deha jî dê qetînî. Bîsta jî dê qetînî. Bes eke 300 400 mîya tu bigeyîne êk û bikeye bendêk û bend kişnika bikeye werîs tu neşê biqetînî. Deh zalan bênê, 20 zalan bênê neşê bikêşim qetînin eve. Feydên bêşte me jî hîn jî aha vet vêre de Bi vî dînê xwe bigehîne êka qewî ye do hêmşên miqawemê bikin. Û dîfra Rebbil Alemîn emr kir wela teferreqû jêk venebin. Heke hên jêk vebin ekîd ekîd bo zerer e hînk dê nexweşiyê bînin ev e. Rebbil Alemîn ah dibîjte vî mujtemeyê bîra xwe bînin ev e. Hîn tu di mabeyna êkûdû de xwîndarî di mabeyna hewe de kuştin di mabeyna hewe de hîn tu senga hewe di nav alemê de çinebî Rebbil Alemîn Hînk qewî kirin, xilas kirin ji vê mişkîlê bi evî dînî. Careka dê dîsa Rebbil Alemîn emr diketin, Wela tekunû kellezîne teferreqû wextelefû min be'dî ma caehumul beyînatû we ulaîke lehum ezabun ezîm. Hişyar bin, hişyar bin, jêk venebin wekî wan ew ê di berê hewe ku bê tifaq bî û jêk vebî û vê ji Rebbil Alemîn ew ezab daye ezabeka mezin. Ekîd ekîd heke însan tirsa Xwedê di dilê mileta de nema, mirova de nema, Hingê xiyanet dê hebît, lêyvebînî dê hebîtin, dilreşî dê hebît, bexîlî dê hebît. Heger mirovê dilê xwe gelê safî kirin, gihişne êk, ekîd wekî keça werîs me gotî pey ve dibîte quweteka mezin, 20 zalam jî bêne bikeşin ji êk venake neşên biqetînin, millet jî her tosan e. Vêje ekîd hevet vêre da Rebbil Alemîn tijî wêrê ayetê di Quranê yê di firê kirî bû pêxemberî û dibêjte me ehosa tifaq bin bibine êk. Zor cane. Mamosta cenabê te behsê pêxemberî kir silav bit Xwedê ser bin wextê hatî û nehêlayî ku xwîn zêdetir bête rêtin û ewê hatiye kuştin jî xwînê wan rawestandîn em bijîn ser mesela Ews û Xezrec bû. Belê li vî wextî mamosta vêtin kî ew bîtin weko qudwe lê bêt weko lêknêzîkbûnê lê bêt Weneketin xwîn bête rêtin. Il wî wextî Pêxemberê Xwedê silavêt Xwedê ser bûn. Il vî wextî derece êk bo kê dikevîtin? Kî viya bîtin cihê Pêxemberî bigirît? Erê mamostayê ayînî çi rolek heye çinku mamostayê ayînî wekîlê Pêxembera ye, wekîlê alima ye, wekîlê em bijîn zanaya ye. Bara pitir bo wî dikevît yan jî bara pitir bo rêberê malê dikevît. Rêberê eşîretê dikevîtin û heta digihîte rêberê mezin ku serokê her welatekê ye. Ev e milet hemî pê mesûl e. Belê. Li serî û heta bête binî hemî pê mesûl in. Her êk bes hindî mezinatiya xwe û hindî eqlê xwe û hindî îlmê xwe. Ka Rebbilalemîn çend eql daye mirovî û çend îlm daye mirovî û çend mezinatî tesîr daye mirovî her êk cihê xwe de pê mesûl e. Vija heger her êk bi wacibê xwe rabî kullukum ra'in ve kullukum mes'ulun an ra'iyetî ekîd hingî millet dê bi xêr bîtin eve. Bes tiştekî dê me gotî ev milleta di qedîm zeman de bi ulema ve hatiye rawestandin û bi dînî ve hatiye rawestandin. Bîra te nayê te ve hinkî biçûk in cihêl in bes bîra me tê te ve nav milletê me de geleyê ciha hikme nedigeheştê. Heta em ev gundê nêzîkê qezayê nêzîkê yê mihafizê filan hikmetê gelê tedaxul nebê hinde resmiyatên mehdûd hebîn. Da du lê kevin da îmamê camê da çî da wan pêk înî da mişkîleyê çêbî da pêk înî nîkaha, talaqa, xul'a, lêkeftine, pêk înandine, silhet hemî tişta da mişkîle da çêbît evî zevya vî çerand evî bizna vî bi lingê wê şikand evî çi mişkîlek nebî hewalê hikmetê bibe. Îlla êka mezin ba, hingî yê hewalê hikmetê biba, heke xwe jî gelê cara diête çareserkirin. Heta bîra min carekê mişkileyê çê bibî li menteqê Evras, eşairê Evras li ya mezin bî, yanî du gundê mezin berê ku du rastiyan, hindî hatine ku de hel ken hel nebîn. Hewaleyê Amediyê kir qezayê, qaymeqam neşa hel kir, hewaleyê Mîsil kir. Mîsal hel nebî. Midûrê nahiyek hebî a li wê menteqê gote muhafizî û qaymeqamî gote heke hink selahiyata bidene min ez ê wê muşkîlê de hel kem. Diçike rabî komeka ew xwe hiqûqî bî, fiqih jî law dizanî û qanûn jî law dizanî û mirovekê xêrxwaz bî jî ev e. Rabî şeş heft îmamê di mizgefta yê di gunda kom kirin û û bo axift û û şerîetê wan bo tertîb jî dirist kir ev e. Kom kirin gotê kî şeweyê razî ye em vê şûlê şerîetê yê pêxemberê yê îslametê em safî kin. Hemiya destê xwe bilind kir. Gotî pa heke hîn tu razî ne guhê xwe bidene me, ev e hemî seyîdayê mubarek in fiqhê îslamê ya xandê, em dê biha bi şerîet kin. Şerîetê wan kir, qirar bû xand û bû axir jî ev e, bil îcma rabîne ve destê xwe bilind kirin gotê me qebîl e. Yanî du saet û nîv e, sê saet e ev mişkîle hinde qeder ya mezin hel kir. Feyden vê gavê de jî gele ca em bêjin telefizyona filana, em bêjin xwezî nûke me hindek ulema hebin yê ayînî yê dînî ev e. Mizgefta da mezin bî, emrê xwe birên mizgefta da. Ev ulema hat bana bi xudan kirin, fiqhî îslamî law law zanî ba ev e. Ulûmê şer'î law zanî ba. Û diyaneta wan jî gelekî qewî bî. Yanî terbiya wan hat ba kirin di mizgefta da û ya dînî û ageş miletê jî hebît evan. Hebîtin ev e. Ev di vê re de hikmet dema aya van new'ekî wisa ulemayê dînî kiriba ekîd ekîd muşkilêt me wisa da kêmtir bin ev e. Terîqe ya nûke de gelek cara ya helkeftey ulemayê dînî dewrê xwe yê dîte îna gelek gelek ev e. Me navê biçîne tefasîla de. Bi re'ya min heke ev hat ba tetbîqkirin gelek baş. Şer bîl mabeyna du hîzbên me carekê ez erdekî bîm ne li Kurdistanê. Êk şexsiyatê mezin got ev gunehe hemî bûmalaya li Kurdistanê. Gotê bûçî got vê gavê got lazim e ku me kamala hebin got defewe nîzama mîlîşiyata ne. Ew çi hikmet nîne ceyşekê minazam û filan û dewlî e hîn gotê tu nazê kir. Got mefrûta ve hinkî mela kum biban wextê ehzabê tewesû û tefahum mabêna de çêbî biçine devî bijnê rûna xarê biçine devî bijnê rûna xarê da şer û ew sîlah neyête bikar înandin. Ekîd ekîd vêre de me gotî hemî pê mesûl in bes xwezî kumeka ya ulema hat bana çêkirban xêrxwazêt miletê xwe ban û dilsûj ban jî bo dînî gelek İnşallah xêr de gelek hebe. İnşallah. Mamosta em dê vegerîne ve şilova ve pisyara lê me peywendî hene dê wana jî wergirîn. Kak Cegerxwîn êvar baş. Êvar baş. Serçavên min kak Cegerxwîn. Kerem ke bira. Dest xweşê li te dikem xêradina mîwanê li te dikem. Zor zor spas. Bi xêr ji pirsyar ji mamostayê hevê. Belê fermo. Bersiva min de. Belê. Aya li ayina Îslamê de heta noke jiyan bi rastî hatiye pêkve dirûstkirin? Ayinê Îslamê ta noke? Heta noke li ayina Îslama de jiyan pêkve bi rastî hatiye dirûstkirin? Ez wisa tê digehim ku tu dibêjî ayînê Îslamê bûye egerê çêkirina jiyaneka dirist? Belê. Belê. Memnûnê te me. Dest xweşê we dikim. Zor zor spas. Fatima kerem ke. Alo. Memnûnê te me kerem ke Fatima. Selam aleyküm. Memnûn serçavê min. Aleyküm selam. Kerem ke. Alo. Kerem ke kerem ke ez gel te me Fatima. Peki bir min bir zehmet söyle mamostayay. Kerem ke. Pek ve jiyan yani ramana ve Belê. Hêvî dikem Fatma tu dubare bişî peywendiyê digel me bike ve çimkû nizam yaş min beş layê me nebû peywendiya te qut bû digel me. Mamosta kak Cegerxwîn behsê wê çendê diketin bêjtin erê Îslam şiyaye pêgve jiyanê peyda biketin ku heta em wisa behs bikeyn û bêjin Îslamê ho kiriye wî ho kiriye bes şiyaye cê bi cê biketin il em bêjîn il korepana jiyanê xirekê de. Ewil car em dê mîsaleka besît înîn. Heke mirovekê nesax bît û doxtor bijinê tu dê mirey, bes ev e îlaca te ye, îcmaa ye doxtora yê evê dermanê ve xwe diçêdibîte ve ev e. Îcarê Ew bes dermanî navexwit. Naxwit wî dermanî. Gotê ê îlaca te aha vey kerem ke vî dermanî bixwe. Bes ew nexwit. Em vê gavê çên bêjin kabûşî dermanî ev nesaxe çênekireve. Ê nexwariye. Ew êk. Ya duyê em berê xwe dane mujtemea ewil pêxember pê hatê aleyh selatu weselam hingî tu muqarenê bike tu şê dibêjî di dinyayê de mujtemeê yê cezîrê erebîn wan mujtemaa bî mujtemeê gelek ir fewda fewdat îbadetî de fewdat eqîdê de fewdat urf û adet û teqelîda de ma şwêna xweşter heye ku yekî kiçek hebî rebît kiça xwe biketa di xêzî de tijî ser serê wê ax biket ev e. Meşê meztir heye, ne geleke mezin bî. An ne şev çîta karwanî çiku kelêwiyê diyer wî hiştirke û diyer ekîtekî di wextê ji xîveta xwe birî çend mîtreke di ête kuştin çiku hiştireke diyer ve. Feyden fewda bît hemî tişta da roja îslametê hatiye tetbîqkirin Medînê ha ne li Mekkeyê. Hatiye tetbîqkirin yanî behsê tetbîqê key. Îslam. Eke Îslam çû ser mêzê emel pê hate kirin kerem kin Îslama dirist ewa di Quranê de ewa pêxemberî nîşa me day. Eke hata tetbîq kirin û pêkvejîn çênebî ewî mujtemeyî bila bisilman nav de bin bes Quran bî ta. Bila mesîhî digel bin, bila cûyî digel bin, bila muşrî digel bin, bila hindî enwaî di qewmiyata nav de bin Heger komkirin pêk ve da bizanîn ev e. Bî delîl wextê Pêxember hatiye Medînê aleyh selat weselam ew koma mirove komî êk bedewî ye, êk xelkê bajêrî ye, êk tacir e, êk li mitheqef e nîsbet ba li wî wextî de îne ne mitheqef e, êk yê Rûmê ye, êk yanî ev mirove hemî pêk ve kom kirin. Lazal aha vê gavê hindek mizgeftê tey 4, 5, 6, 7, 10 mirovekê bisilman mitheqef te zanî Cihekî wekî Amerîka, wekî Elmanya, werî Berîtanya. Mizgeftekî derûna xerê bes hema we'z û nasihet û filan yî biya cihê merci'ê yê wan. Hikmetê tu wan bi xwe îstîfade lê dibînîtin, bîjtin ev dînê hîn nîşa me de em şewe dibînin dînekê bi kêr vî zemanî tête ve. Heta êk Remezana par hate vêre li Amerîka mizgeftekî hey, medreseya diyel hey, û xedematên îctîmaîyê tey gotî her wextê êk bête def me lijne me hep çit xilmeta wan biket gotî hikmeta ya wîlayeta em tê de gotî ziyareta mizgefta me kir gotî me vê 50 talebay ewailê dixwe em teslîmê hewe dikin utlê de ew îslama vê gavê hîn bû xelkê dibêjin bikene di demaxê wan de nîşa bidin. Me gotî bû çî? Got îslama hewe ya îslahîye. Yanî gelê cara evêt mirova kumet kujin, evêt weku cerîmêt mezin kin, evêt weku reis isabe digin kenet hepse ve neşên bene dest nêje ev e. Gotî di înên kenet nav de nîv saetekê dê bû ax vêt piştîngî tu hendî hate islah kirin. Feîden çi gava îslametê hate tetbîq kirin bes mirovê bi rasta ve bisilman û ew îslamet Quranê de Ew wekû mitheqefê yê bisilman vê gavê zanîte ne dirinde bi navê îslametiyê înşallah wekî wextê pêxemberê aleyhisselam di sedê kum ket wesîle ji vê gavê gelek xweş e. Yanî erdiyet vê gavê bo îslamê gelek ya qewî ye xelk fayde lê bînin bo çî her cihekê îlim belave bibîtin theqafet hebît zanîn hebît vê gavê gelek bo îslamê ya baş e pêş bikevît. Her cihekê cehl ya zêde bît unsuriya zêde bît Ne tefahum, kuştin filan Îslam neşê serê xwe raket. Zor. Mamosta dê vê peywendiyê jî wergîn û vegerîne me. Kak Abdullah êvar baş. Kak Abdullah kerem ke. Alo kak Abdullah kerem ke bira. Alo. Alo merhaba. Serçavên min kerem ke bira. Hala başî. Serçavên min zor spas. Kak Abdullah kerem ke bira. Belê. Kak Abdullah eger çek dengê xwe bilind key. Em xêrhatina mamostayê te dikeyn. Serçavên min. Û xêrhatina kanalê we jî dikeyn bo bernamecê we yê pêşkeftî. Zor spas kak Abdullah. Kak Abdullah piçek dengê televizûna xwe kêm ke eger zehme nebît. Belê belê mamosta belê. Belê kerem ke berdewam be. Belê Seyda piçek dengê te dîrê diceyî te me çiku me şebeke qewî nîne em ê rexê herdan sengerî şebeka me kêm e. Serçavên min Xwedê we parêzît înşallah. Kerem ke birayê min. Xwedê me bes pisyarek hebû bû mesela pêkve jiyanê eve êzdî ne bisilman in mesîhî ne em xir elhemdulillah pêkve xêr û xweşiyê û êd gelêk da cejn û êd gelêk da û sere sere darên me û ew dên me xir elhemdulillah êd gelêk da pêkve xweşî ye. Belê. Zor spas bû te kak Abdullah. Ez memnûnê te me. Dengê me yê te yê tê te yê ku du bes diyar em çek jêk dîrîn muhîm giyanê wê sax bît Xwedê inşallah serkeftinê bide te hemî pêşmerga. Û em dê babê argeşî wergirîn. Babê argeşî êvar baş. Alo, selam aleykum. Aleykum selam û rehmetullah ser çavê min. Kerem ke bira. Destxweşiyê li te dikem û bi xêr hatina mamosta jî dikem. Zor zor spas. Kerem ke mamosta. Û daxwaza serkeftinê bo hemî pêşmergên Kurd û Kurdistanê dikem bi rêya bernameya we yê ciwan. Zor zor spas babê Argeş. Bilbil min tenê pirsiyareka ji mamostayê heyî. Ser demê xîlafeta Umerê kurê Ebdulezîz mamosta yê ku dibêjin tu tişt me zanîtin. Ew defata ku Umerê kurê Ebdulezîz cih înay ew Quran her ne ew Qurana evroke bû û ew hedîsa ser dewrê Umerê kurê Ebdulezîz her ne ew hedîsa ye ku evroke bû. Boçî evroke ew Qurana ku bo xelkekî tête şirovekirin gelek tajê têne jê birin û ew hedîsa ku evroke jî tête şirovekirin bo xelkekî gelek taj jê hatine birin. Yanî mebesta min vê ew e, Îslama evroke kekê bilbil her êkê li dîv berjewendiya xwe yanî li gorî fikr û hizrê xwe yê bo xelkekê şirove diketin. Yanî dibînî êk hedîse dê gorê xwe de hindek layena, hindek mamosta, hindek ehzaba yanî her êk dê şirovekinê şerhekê de pê yanî dê li ber mirovî jî berze bîtin ya te ekî jî mirov nizanî ka kîj e. We destxweşî li we dikim û serkeftî. Ez memnûnê te me zor spas. Kak Mistefayî dê wergirîn? Belê. Kak Mistefa kerem ke bira. Kak Mistefa fermo. Alo. Alo kerem ke kak Mistefa. Ez demê te û Seyday baş. Zor zor spas fermo kak Mistefa. Me bi xêr hatina mêvanê te dikem. Serçavê min. Pisyareka heyî bo cenabê Seyday. Serçava fermo. Bername te ser pêkvejiyanê yanî pêkvejiyan wextê pêxember de salve di ser bin ya hebûye û hetan dê cîranê tu wî cî bûyîne. Belê. Hindek tişt îslamê de yê hey dirust in û ciwan in û tewî belkî nimûne wextê yekî diziye kiriwa dibêjin dê destê wî bibirin evî diziyega kirî eve ceza wî ye. Bes vêre de pisyara min seyday ew e erê vekuştin îslamê de anku serjêkirin. Bo çi cûre mirovekî heye an uquba çi xeletiyekê ye an serjêkirin îslamê de heye yan ne? Belê. Memnûnê te me. Ez bawerê me jî destbirîn jî wextê hebû ne destbirîn hema her êkê diziyek kir heker jiyanayî pê ve yanî çi jiyan nema ba êkê diziyek jî kir ba ez bar nakim hema wê gavê destbirîn hukmê destbirînê li ser heba îla sehtkirê ka ser çi esas evî mirovî dizî kiriye heta hukmê destbirînê li ser hebîtin. Mamosta em dê kak Ebdulay behsê bi şêweyekî digehîn me cenabê te û kak Mistefa jî behsê wê çendê kir. Yanî li ser wextê pêxemberî silavê Xwedê ser bin. Bîtin heker çûba cihekî ne bi tenê em bêjîn biserman li wêrê heba yan gelek xelkekî dijî li wêrê heba û mala wî e belku rexve cîranekê dî heba xêrî biserman bûe. Baş e lêk nêzîkbûn û tifaqa wî wextî yanî îlla tifaq gel bisermanî hebît heta jiyan xweş bît. Heta jiyan aram bît, yan jî em hemî yê gelêk wekî cenabê te berî vê gavê gotî, em hemî yê gelêk, em hemî dê tifaq bîn, em hemî dê pêkvejîn û xweşî û aramî wisa dê jiyan ya bi tam bîtin. Yanî îslamê gotiye, naçê bît tu digel xeyrî biserman tifaq bî, naçê bît tu digel xeyrî miserman jiyaneka xweş hebîtin, îlla vêtin kesanekê miserman bît gel te, hevkîfê te bît heta jiyana te xweş û aram bîtin. Ev e sîreta Pêxemberê aleyhîsselatu wesselam ya hazir e û li gotinê tê û emelê wî heta nike ka teamela Pêxemberî digel ciyayê çawa bê çiko cî li Medînê de hebîn manê ev e. Heta ca bo Pêxemberê hat gotê ev cîranê te cihêleke yo ciyaya tata dev Pêxemberî hevalên ya Pêxemberî dikir û xilmeta Pêxemberî dikir û digel wê çendê Pêxemberî negotê bisilman bibe jî heta nûke ev e. Got, Ya Resûlullah evê tête defte evê jî welatî sekerata mirinê de hindê dimirît. Pêxember çû sera de aleyhi selam devrûnişta xwe rê gotê bêje la ilahe illallah Muhammed Resulullah biçe biheştê. Tu bila xwe bilind kir gotê la ilahe illallah Muhammed Resulullah. Pêxember çû ji derve got hemd bû Xwedê bin ku ji agirê xilas kirê. Feîden xwe hat vêre de heta pêxemberê wefat kirê hacût wêrê de hebîn an ne. Pêxember wextê wefat kirê mala wê lê geriyan du mistê birin jî te rifat yekê de el efû yê cehî rifant yekê de dîtin û hinde belkê dara dîtin ev e gotê çi ye got ev ji hebû me yê kirî bi deyn ji kê kiriye yê ji ciyekî kirî. Tu ji wêrê dikandar bîn. Te zanê ku cehî difirûşin, qesba difirûşin, xwe li bisilmanekê nekirî. Çiko axir heyata pêxemberê de bizanin aleyhi selam teamula digel xeyrî bisilmana çû li wî kiriye ve cî kirî. Her wisa pêxember wextê de wefat ket sekerata mirinê de berî bimrî te ve gotê eleykum bi ehlî zîmme fe innehum zîmmetu nebiyyikum. Çavê hewel li ehlû zîmme dibî cîya fela li bin destê hikmeta îslamê bû çî emanetê pêxemberî ne li def we. Pêxemberî gotî men aza zimmiyen ene xesmuhu yewmel qiyame. Ez dawedar im gel wî ew ê wekû teadayê li felakî biket ciyakî biket ku li bin hikmê Quranê qebûl kirê be. Feyden di vêre de jî me gotî tiştekî gelekî adî ye. Êk bisilman e, êk cî ye, êk fele ye, êk êzidî ye, êk ka çi dîn hebîtin bes teada li bisilmanan neyê kirin. Lazal ev vê gavê jî çi gava hema 200 300 mirovek hemin yê bisilman. Vê gavê bîstê di mesîhî jî digel wan bin û çarê cî digel bin, deh êzidî digel bin, sanamparêz digel bin, meclisî digel bin. Ha di vî esrê de di vî zemanî de cihekê de ekserî bisilman bin bes bisilmanê bisilmanetiye dizanît ha. Bisilmanê bisilmanetiye bizanît tu muxlis tu dê berê Xwedê ebeden teadel wî mesîhî wî cî wî ewî neyte kirin. Bes vê gavê berê Xwedê di vî esrî de ew cihêt eqeliyet bisilman in. Wekî bûr me bî, wekî kîre bî. Yanî heqet ya veşartiye û bi xwe bi sirban jî behs nakin Seyda. Me dît pêş çavêt me agir hel kir, taneke danana ser biçî, pîremêrd danana ser wêrê. Heke me halekî re xwe bavê jî şinîka da telqê lê de bi saxî li ser agirê qeland ev e. E, kesi negot aha ew dinya xirab e û ewî dî ye filan. Feîden ha vê gavê li hemî ciha jî heke eqelîye bisilman bin. Evê dî vija ka çi dî ya natin tu berê xwe di hemî heqte di bin tezîbê de. Bi eksê heker bisilman bin bi rasta vê tu ê lepê tu anda alem bi xwe xweşiyê li ber destê wan bînît. Belê. Mamosta Babê Argeşî behsê wê çendê kir. Heqîqet ya Kak Mistefa û Babê Argeşî ez dê pêk ve diyar kim. Yanî pêk ve girêdem. Behsê Umerê kurê Ebdilezîz ket. Biştin her ew Qur'ana vê gavê jî her hingî nebûye ku hukm pê hatiye kirin. Her ew hedîse û edîlle û hemî her ew nebûyne ku vê gavê hukm pê hatiye kirin. Merema wî pê ew e ku kesan hene vê gavê em bijîn her êk dî hewayê serê xwe hema bi xwe şilovet ketin. Eva em bijîn fermûdeyên hosayên mezin. Û Kak Mistefa jî dibîjtin ser çi esas dê destê dê serê xelkî hête birîn. Yanî her ne eve ye ku her êk dê hedîsê wekî xwe bi xwe şilove ket, lewa dê serê xelkekê birîn, lewa dê destê xelkekê birîn, lewa dê xelkekê cerde det yan dê xelkekê kete derê yan dê heta dîmayê dê bi serî înîtin. Êkê Ewropî dibêjî tema, yanî vê em naçin bêjîn a ayet û hedîs û filan û Êkê Ewropê em behsê wî bikin ev li ser vî mewduî min ji bîr kir çi bî mewduî me. Belê her ser babê Argeşî bes. Ser İslam ku di wextê Ömer bin Abdülaziz de nûke filan û ew bêjîtin bêjît eke ev İslametiye ne ji def Xwedê ba ne dînekê bikir hatî be bo hemî zeman û esr û filana bêjît terîxê da berî çend sala lazime navê wî nemaba. Bijît mîata me ehzab yê tey vê gavê pîş bî nemane ev e. Îslametî vê gavê bê xuda ne. Çi gave vê gavê hîzbekî ji ehzabî siyasî dinya xirê da. Heke bê qiyade bimînî dê çi lê êt? Rêve naçî. Hikmetekê ji hikmeta bê qiyade ficetan rûnî te xwe bijît qiyade hewcenî ne Tu di roja de namînît. Gundek bê muxtar û bê mezinê di gundî bimînît, gund dê xirab bît. Daîreyek, muesesek vê gavê ev têla qenatê em vêre. Heke her êk keyfa xwe şûlket kes nebît, mesûlatiya wê ragirî dê birêve çît? Em dê şên êne vêre vî bernamecî bêjîn naşê bît. Îslam vê gavê ya bêxudan e. Ke Îslam bête tatbîqkirin ser mêzey wekî Quran pê hatê ku li wê rojê heta roja qiyametê ku Ewropî dibêjin ev Quranê bi kên têt ya bê Xuda ne. Ne hema bê Xuda ne bi tenê jî muhariba Îslamê tête kirin. Dünya xirê tête kirin muhariba İslamê be. Heta evê têne çêkirin û filan ev ev filmê nuke ku bi navê La ilahe illallah û pişingê xelkê ser jê ken û an dest xelkê birin an tibrêt xelkê bibirin eve eve ne gotira çêbîne eve. Cizeke ji wê herbê tête kirin gel eqîda İslamê eve. Tefasîl em neşên bêjîn eve. Çku û rastî jî pîçekî eve misaada me nekir. Em gel peyvejînê ne eve mewduekî dî ye mefrût eve her êkî ji wan muhadereyê bû bête duristkirin eve. Ya dî ya dest birînê gotî dest birînê eve an ser birînê İslametiyê wextê di cîhadê de yanî ya thebit e gelê care evî mirovê êk kuşt êkî şîrê xwe bilind kire serî li hindev serî wî gotî la ilahe illallah rawestî ew jî kuşt pênc mirov şeş mirov sab hîle kuştin. Pişingê Usame şîrek lê da kuşt. Ê çû dev pêxemberî gotî ya Resulallah êkî gotî la ilahe illallah Usame şîrek lê da û kuşt. Gotî ya Usame rast e gotî ey ya Resulallah bes gotî hîlen me dikir sê çar pênc çend kuştin. Gotî te dilê wî şex kir vî çwe dilê wî da ku hîlel te dikir vê dimî. Tu dê çi bêjî wextê roja qiyametê ev kelîma la ilahe illallah te kuşt. Evet herbê de şerî de ya berê Xwedê û piştî hingî ve yut'imûne ta'ame ala hubbihi miskînen ve yetîmen ve esîren. Te zanî ya îzbata di vê re de gava biye îxsîl. Destê xwe bilind kirin babê vî kuştî, biravê kuştî, kurê vê kuştî gava biye îxsîl eva mewdueke xase eve xilas teslîm bî ve yut'imûne ta'ame ala hubbihi miskînen ve yetîmen ve esîra. Dê xilmeta wî ket, dê avê de tê, dê nanî de tê, te zanî. Feyden wextê havan gotê ev sale gelek cihê xwe de ye. Bes cihê esefê em zanîn ekîd İslam vê gavê yê bê ne, ne hema bê ne û ya muharebe. Û weke vê Ewropayê gotî çi gave ve İslam neba ku men heç yê qewiye li dev Xwedê ye, hizbeka siyasî ve bila dünya xirb piştê ba, nike navê wê jî nema ba bes sicilla de damîn. Zor çe. Mamosta em dêva peywendiya ji wergirîn. Ez barî me Fatma dubare digel me. Fatma êvar baş. Selam aleyküm. Aleyküm selam. Kerem ke biçek dengê xwe bilind ke. Belê bibûre kekê bilbil çimku pêk şebekê resmî berê peywendiyan bi. Serçava fermo fermo. Bi zehmet min ez yani bo Quran xwendinê dibêjim mamosta ez dixwanim Quranê bixwînim wekî yani wekî xwe ez dixwanim. Belê. Belê yekna malê de bavê min dibêjim tu nizanî ya bixwînî durist niye Qurana te bes dike yani reya mamostayê çawa bike. Belê. Memnunî te me. Gereka dî bi zehmet. Belê. و خوشکەکە تەمەنی 14 ساڵە 15 ساڵە. بله. نێڤژە سوستە یعنی نێڤژە سەری عایشە نێڤ ناکەتن یعنی کێمە بەس یعنی بۆی دچی بێژی. بله. ممنونی te me nizam tu babetî dîrî bes kadê mamosta çaw bersiviyet kak Abdullah êvar baş. Kak Abdullah kerem ke. Alo êvar baş kak Abdullah. Êvar baş te xoşe canê baş. Serçavên me zor spas kerem ke. Belê kuratina mamosta jî dikem. Zor zor spas fermo. Xoşe tewrê ew jî dikem serkeftî be. Memnunî te me zor Belê belê vêre min çend serek de hene. Serçava fermo. Belê sebaretek ve jiyan di İslamê de. Belê. Vêre di têda min berawirdi çek gel Avrupa. Kerem berxwe kene Avrupa pêk ve jiyan qanun adalet hemî İslamiyete bedrist e. Bes bu çel ev welatê me an gelek welatên Musulmana pêk ve jiyan nîne. Qur'an bu çi nete pesend kirin ser me bu çi me hetaneke Qur'an درستای سر خود پسند نکردی یعنی اگر برای کنه جواکی خوشی جواکی مدا رحمی گلک یا تور بوی روز با روز سال با سال همی با برشانی تنه با حشی کدود کرد و اول بیتا حکم قرآنی آن نه بله. بله. تنه بو برشانی هم حشی کدود کرد بله. بس غیره مرام ده جیاواز گل اروپا و دیگه ناخناده بود چه دیف قرآن چنو سیستم قرآن بود چه هم دیف ناچین بله. زۆر زۆر سوپاس بۆ دەکاک عەبدوڵڵا. زۆر زۆر سوپاس. مامۆستا نزام دێ فاتمای چاوە بەرسدەی وەخت بژین نەتگەل بەرنامەیژی بوو بەس بەحسێنیت کرد بیشتن ئەس قورئانی وەکی خود خوینم یعنی چاوە ئەز زانم و دەی با بژنی تو نەخوینی باشترە یعنی نەک نەخوینی بەس بژن یعنی خواندناتە یا خەلەتە تو ئەلفاظی تو درست ناینی تو درست ناخوینی نزام دێ هەکە بەرسڤەکا کرد جەنابێتە. والله خود خير مازن كت علامات گل حش قرآن كت بلا نخوان دج بخوینید علماء بیجن هکی که قرآن نخوان بید وکت بس بر خود تحرفه و رسمه و او خطه و نقشه و خدا خیر اوه. Bes ez nasihetê lê dikim, em bêjimê madem tu yê wisa bî Quranê bi xwe bixwîne bi ders. Welew her rojê kelîmekê bixwînî. Ê di mal de hebît baş e. Bû welew isbu'ê dersekê li defekê zana bixwînî nîşe bidet û wekî dî telefizyonya hey, meselen radyoyê hey, miseciliyê hey, her wextê bû helkeft hêdî hêdî dixwînît. Yanî mihawelê bike bêjî min divêt wextê ez mirim ez talîba Quranê bim. Roja qiyametê Quran dê bû şehde yê det terk neket bes ber mihawela bi xwe bike. Zor çana. Em dê kak Ebdullah jî bersedên lê de kak Samanî wergirîn bila dîmahîk peywendî bît kak Saman. Kak Saman êvar baş. Elo dem baş kak Bilbil baş Ser çavêd min fermo bira. Gelekî saxbî memnûn ez xêrhatina mamostayê dikim. Zor zor spas fermo kak Saman. Gelek spas. Ez gelek ji babetên dîr nakevim wekî we gotî babetê we li ser pêgirê jiyanê ye di nava îslamê de. Belê. Min zêd li vir re pirsiyarekê bikim. Belê. Aya bo nimûne eger kesekî biryar da wî dê kesekî misilman û êdî peyrewa vî ayînî ketin di wî demî dê Baweriyê bê kîş mezhebî hînî êdî di nav welatên îslamî de jî bo nimûne wekî Iraq, wekî Kuweyt, wekî tenanet Siûdiye êdî ev xwe welatên îslam e. Îslam di nav xwe de jî têkve jiyanê qebûl nake. Ne ku bi tenê di gel mesîhiyan yan yehûdiyan. Bo nimûne li welatekî wekî Iraqê em dibêjin ji ber ku em jî beşekî ji Iraqê şerê Sunna û Şîa ye, şerê Selefiye û cemaetên dî ye. Yanî mirov tê nagihîtin ka aya ev ayîna bi rastî ji dest Xwedê hatiye yan jî em bibêjin keltûrekî kevnê ereba ye. Dubare zor spas bo em. Memnûnê te me zor zor spas bo te. Mamosta, Kak Ebdullah dibêjîtin boçî li welatên Ewropî tifaq heye, jiyan heye, êk û du qebîlkirin heye, tu kî bî? Tu jî wekî her welatiyekî xelkê me em bêjin li vêrê çûye li Ewropa dijîtin Kurd e. Li vêrê çûye Ewropa dijîtin ewî jî wekî cîranê xwe yê Ewropî xanî heye, tirumbêl heye, moçê xwe serê heyvê ye, zarokê tu yê heqê jiyanê hey. Boçî li def wana heye? Erê wa îstîfade li ayînê me kiriye yan jî ew bi xwe ew it rast in? Em qebîliya vî tiştî nakin wekî kak Saman dibêjîtin yanî teqrîben pêkve girêdan heye bîştin îslam xwe pêk yanî xelkê îslam pêkve qebîl nake nimûne Iraqî na sunne û şîe şer e filan û bêvan şer e bîştin eve keltûrê ereb û emay îslam yan jî tiştekî heqîqî ye xwedayî ye. Ewl cer eve du pisyar me tê kelê kirin. Durist e bes lê nêzîkbûnek heye dikin. Yê ewilê ku behsê Ewropayê kirê bûşî wan jîn peyve heye û bûşî me li vêre me nîne, me bisilmanan li vêre nîne. Ewil cê nîsbet bal wan heke mirov berê xwe bide tê xaseten ehwal şexsî qanûnê tu wan nîzama wan 180 wan ji fiqhê îslamî wergirtin. Yanî ev menteqa me wextê diçine wêrê jin markirine, jin talaqdane, ev biçikê teslîmê dayikê an babê ye, hiqûqê jinkê ne, hiqûqê zewcî ne, ka talaq dê çawa çêbî, tehqîqat gel tête kirin ev e, rîdaa şîrxane filan e. Yanî muqarene me kir her wextê ev mişkîle li defan de çêbî li sada ez şin bêjim heta li 70 heta 80 li fiqhê îslamî hatiye wergirtin. Û ew mirov ew ê wekû li vê gavê li wêrê dijîn û fiqhê îslamî xwendê dizanin, ew ku muttalil ser wan vê şehedeyê dine. Di vê re de wan nîzamek hey, dizanî. Ew nîzam mirovê yê Ewropî vê gavê bi wê nîzamê li ser xwe tetbîq kir. Wekî me gotî an wekî Îmamê Xezalî gotî heke tu li sehrayê bî şêrek bê te de tê te xût û şîrekê yemanî destê te de bes destê te nagirît, Şîrê te li erd ma tu dê çawa dîfa'ê ji xwe key? E, heta neke me behs kir, me gotî navê hindek ciha îna. Bexda bît an Kuwêtî bît an an Duhûkê bît an filan cihî bît an ev e. Îslam her ew îslam e, Quran her ew Quran e. Heke em Quranê tetbîq neke ma çi di zemba Quranê ye ev e? Zemba Quranê nîne ev e. Zemb zemba me ye ku em tetbîq nekin. E, zem zemba me ye. Ji ber vê çendê hingî gazinde li ser me ye. Ji ber vê çendê êkiş yêt Ewropî dibêjîtin wela ihtimala yabanî bît an gelaka got bît got bîtî di vê esrî de di vê zemanî de yê bi kêr têt bo tetbîqê Quran e, şer'ê Îslamê ye bes gotê însanê xerbî pê re bît an evê yabanî gotê lazim e yabanî pê re bin. Mirov yabanî û şer'a jî şer'a îslamî bêj dê seytanê ser dinyayê ket dê rehetiyê çêket. Ew êk. Yê dî êkê emrîkî îman îna bîye bisilman li not û tiştekî da li vêre li muhafeza Mîsil. Wextê xilas bî ew mirovê ku hevalê wî minaqişe diyel kir, got piştê sê heyve ez dîtim, gotî min duaka ji Xwedê kirî. Belê. Min duaka giring e, belê. Got min duaka ji Xwedê kirî bes dua min qebîl nabît ez zanim ev e. Bûşî got piştî min Quran xwendî min berê Xwedê ew tiştê Quran bijît kir beşeriyetê têt heta roja qiyametê. Bes min got ya Rabbî hindî misilmanê dinya xira bikuje. Bimrîne. Hinda bisilmane bû me çêke ew ê te behsê wan kirê di Quranê de. Got ez zanim dua min qebîl nabît ev e. Mişkîle ev e ye dinyayê xirê bîne bes ne mirovêt cahil, mirovêt alim bila bîne evêt mutexessis ka Quran bi kê jînê têt an ne, hedîsa pêxemberî bi kê jînê têt an ne. Însanê xerbî, muqenninê yê xerbî ew ê weko qanûnê danîtin ki îstîfade bi xwe li şer'ê îslamêtiyet an ne. Abdullah bin Mes'ûd ku sahabiyê pêxemberî ye aleyhissalatu vesselam heta zel la zel li ke jî masdarekê yê muşer'ê wan e. Qanûna ya Fransî berê xwe de evêt wekû muhamiyên me, hekimêt me, qaziyên me wextê dibêjin yanî çend îstîfade bi xwe ji fiqhê îslamî kiriye. Vêje em heta nikê dibêjin em bêjin îslam ne hema ya bê xudan e. Xwezî hema ya bê xudan ba bi tenê hema. Îslam ya muharebet mala xuda muharebe ev e. A. Feîzen heke yekê rabî aha vê gavê min cilkêt malayê dikiriye ber xwe. Bes heke hate berê xwedê an dihûke berê xwedê ezmanê min muxalifê gotina min e, guhêt min muxalif in, emelê min muxalif e, tiştên min hemîn muxalif in, fetwayên min hemî bi eksa Qur'anê Bîte eger e ku xelk jî dîr kevî. Hingî ev e reddül fi'l min bû çêkirin. Belê. Xwezî nû kes ne axift ba min hema. Fehîden ev e li ser îslamê hisêb nê bes ser wan hisêb e ev ê di nav bisilman ev e. Bes baca wê jî îslam iddetin. Yanî dîmayê zarara wê bo îslamê derkevî. Bitekîd, bitekîd, ekîd ev e wisa. Êkê nimûneyek îna vêre got ez yê li dewleteke Ewropî. Gotî mirovek nivêje li ber heye cemaetê dike, cilkê wî yê dirist yê bisilmana ye, rihê tu yê bisilmanan e, sim'ata heye ve îmamê mizgeftê ye. Gotî wala fetrekê me hen dît berze bî. Xêr e got wala hikmetê girt. Çek derkevt tacirê yê heşîşî. A feîden başa ma Quranê gotiye heşîşî firûşe we gotiye ma. Ênê we negotiye ev e. Bes evê mirovê xwe stare kir bi navê yê îslametiyê bi cilkê îslamê vêca gel wê çendê ê panê miqabil jî yê şerazan e, faman e, yê ew in. Teşcîa wan mirova diête kirin, ew ê te ku biçîka ser jê kin, ew ê te ku bi satûrê xwe li ser jê kin, ew ê te ku li ser nivîsin La ilahe illallah Muhammedur Resulullah, vê carê ew zanin îslametî di nav fanda ya belave ye, vê ji aha van tişta pêş ji çavê cemahîrî belave bikin, aha ew îslama hin lê digerin, aha eve ye. Zor çi. Feyden ekîd ekîd eve hingê reddülfi'l alemê de. Elmuhim careke di bi zivirî neve, Em neşên edaleta îslametiyê, peyvejîn îslametiyê de şîrîniya îslamê bibînin îlla bêta tetbîqkirin. Ka çawekî me gotê heke nesax dermanê nexwit, me hevşên gazinda li dixtorî bikin dermanî bikin, gazinda dil nesaxê kin. Feyder me jî nevexeriye dermanê Quranê. Zor can. Mamosta, heger cenabê te bi me behsê hindek ronkirina yan hindek edîlle hebin ku îslamê Qewm, yanî gelek qewm, qewmek, du, sê, deh, kiribine êk qewm. Hemî pêk vejiyabin. Ev nave qewmê filan kes ye, eşîreta bêvan ye, binemala yê dî ye. Hemî kom kiribin, navek danabîte ser qewmê îslamê, qewmê her navek danabîte ser. Ev tiştek kiriye yan ne? Ev e bes tabîr ez li ser axivim, îslametî hatî navê qamiyata nagorît. Ew yek. Îslam tenê ye dîna jî yanî ke dîn bi wan îhtîfazê pê diket. Êk mesîhî ye cî ye la îkrahe fî Dirust e. Bes bîr û em bêjîn karê wa pêk ve jiyana wa hemî kirbîte yek bila navê wî ser bît. Tamam. Ev bes da em yanî xelkê heqê îtîrazê pişingî li me bike. Dînê tu em îhtîfazê bû dike keyfa xwe bîye bisilman la îkrahe fî dîn. Ew yek. Ya duyê heta roja qiyametê navê Selmanul Farisî, Farisî dê helger bît. Sahîbê Romî dê helger bît. Çapanê Kurdî dê helger bît ev e. Yanî evan leqeba, evan qewmiyata ya ya nas inna xelaqnakum min zekerin ve unsa ve cealnakum şuuben ve qabaile litearafû. Ev e hemî tarif. Feyden tu dê Kurd, ev e dê mînî Arab, ev e dê mînî Yabanî, ev e dê mînî Faris. Her yek ev e Misilmana qewmiyato jî bû têlît ev e. Û ew urf û adet û teqalîdê te hê jî îstîdamê nekin gel waqi'ê gel beşeriyetê dê hermînin ev e. Bes wekî te kerem kirî cewab ser wê e. Menhecê Îslamê yê wesa ye. Ku ew mirovê tatê bîne misilman peyvebjîn. Çiku berê xwe dey. Heke em berê xwe bideyne şîrkê alamê jêk vediket. Boçî? Êdê îbadetê rojê ket, êdê yê heyvê ket, êkê mişkî ket, êkê şêrê ket, êkê kitiyê ket, êkê berî ket, êkê mirova ket. Îbadetê van ket feîden eve bîne çend îlah bo wan eve, eve tefrîqe ye. Nisbet bal bisilmanan îmanan hemiya êke eve, lazime êk bît. Evê eve nebît hingê ew bisilman hesêm nîne. Xwedê êke, pêxember êke, qîbiran êke, Qur'ana wan êke, îbadetê wan êke di vê re de berê xwe denê. Êk tişa berê xwe de nivêja bi cemaet tenê eve kafî ye ku wan pê bigihînî te êk. Ya dî li nivêja ya eydê ye meselen pê ve cine. Mirina wan eydê mirî nivêja cenazeyê dê lê kin. Roj dê xeyrî dê nivêjê kin. Heyv dê xeyrî dê nivêjê kin. Li meselen li Li xarina wan dê gelî bîtin ev e, Hatina dest Pêxemberê Aleyhisselam gotu ya Resulullah em xarinê dixwin em pê têr nabîn. Pêxemberê emir kir aleyhissalatu vesselam gote ez tirsim herêk şevananê xwe be biçite bin teraşekê re xwe got erê wala. Got pey ve kom bibin navê xwe nanê xwe bikene gelek pêk ve bixwin ev e. Dê bereket kevîtê ev e hîn dê têr bin. We kir gotê em têr bîn. Û pêxemberê gotê ew xana hatiye çêkirin bi dua bila bibine sê têra heye. Bu sê hat bîte çêkirin têra çara heye. Bu çara hat bîte çêkirin dua têra çara heye. Bu çara hat bikirin têra heşte heye. Her wisa mudaaf heta xanê. Ê wekî dî mirovê dêne sax bît emrê bisilmana kirib çin serab den. Mirovê wî bît mirovê wê nebît bisilman bît cû bît fela bît Wekî me gotî pêxemberê cîran hebîn cî pêxemberê yê çûyê sera day. Meselen mabeyna wan xîlafa çi bî yê çû silh li mabeyna wan daye kirê ev e. Feyden her wisa nivêja cum'ê an heke hecce digeleke, heke cum'eye digeleke, geleke, heke hêva Remezanê digeleke, mefrût ew e digelê bît. An dîsa her êkê emrîkî wextê wek dibêjte êkê bisilman gotê dê kî ve jî talabê wî bî dîrasat ulya. Tewrike cum'eyê de çim nivêje cum'ê de ke. Nivêje cum'ê gote taban min theqafeyê xwendî. Got ma got maşallah şerqê dinyayê û xerbê dinyayê, şîmalê dinyayê, cunûbê dinyayê. Gotî bisilman hemî di rojekê de şûlê xwe ratostînin. Çine cihekê îbadetî dikin bo xwedêyekê bi tenê hema. Çine mala melikî ne. Çina mala tacirî? Ne. Mala wezîrî? Ne. Kîrê? Got mala Xwedê. Got pişingî zivrî berê xwe da min, te zanî. Gotê dînê îslamê dîneke pîroz e, bisilman fewda wî ne. Ev e cewabayî bê ev. Feyden ekîd ekîd hema îbadetê îslamê wextî me ev nimûne hem îne mirovê kûm diket dikete êk muşkîla nahêlît ev e. Bes heke em tetbîq nekein Me ne ji xwe pê razî nebîn, hingî zem zem bi me bisilmana ye, me hemiya ne ya îslametiyê ye. Zor can. Mamosta, berdewam behsê wê çendî tête kirin ku mamostayê ayînî dê bêjin, yanî destpêkê dê behsê aqîbê ket lewa mirov tirsît û heta dîmayê. Bes li destpêka rûniştina me û heta vê gavê me yê behsê hindê kirî ka dê çawa em pêk veşîn. Em ê berev dîmayekê veçîn. Min divêtin cenabê te ronkirinekî bide ser wê çendê. Guneha wî kesî çiye li dev Rebbil Alemîn û roja em bêjîn dîmaya roja qîyametê ku ew ê vî karî raboy. Nimûne, dilnexweşiyê xiste nav beyna min û te bila em biserman bîn. Dilnexweşiyê xiste nav beyna min û cîranê min bila herê kiş me ser diyanetek bît. Ew ê ku vî karî rabît xeletiyê çêket û nearamiyê çêket dîmayê sum'eta Îslamê jî pê pîs ketin bin navê Îslamê karekê hosa biketin. Guneha wî û aqîba wî çi ye? Ev e ew rica xeş e. Pêxemberî gotî men xeşe feleyse mînna. Men xeş e. Rûyê te gotî men xeşe na. Gotî pêxemberê emden ya dî gotî men xeş e. Eke negot ba men xeş e ew bi tenê dibîn pêxemberî gotî ew kesê xeşê li me bisilmana bike. Ne. Ew kesê xeşeş bî mutlaqa pêxemberî gotî selavet Xwedê li ser bin gotî neş me ye ev e. Pêxemberî yê lê berî ye Xwedê yê lê perî ye. Ew lawa gotî el fitnetu ekber û an eşeddu min el qetl. Mirovekî bi tenê kujîtin bes ev fîtinêt ew pê re dibît gunah wî gelek gelek meztir ev e. Ekîd ev ê tosa ku sim'eta ya îslamê tê biden ew ê tê biden zerara wan û gunaha wan û cerîman meztir e ji kuştinê, meztir e ji gunehêt kebîre, meztir e ji van tişta hemiya. Belê. Mamosta dayê me berev dîmahîkê ve çû. Heger cenabê te peyveka dîmahîkê hebî tu şê kerem key. Wala peyvem dîmahî evê ye, nasîhetê min me hemiya ev em peyvebjîn ev e. Vê carê wekî dijî me yê dîtê li sal û zamana em ke bisilmanê Kurd hemêxta Mesîhî gel me yê dijî evan menteqê te re xidmet dihûkê Êzidî hebîn gel me yê dijî wekî dî me têkeliya Ereba û Farisa filana ewa kiriye. Yanî em tu wisa bîn jîn mabeyna me de tiştekî tebîî bîtin û her ê jî tu mala xwe de xwe çêket. Ya dî em bizanîn em kurd qewmekîn yê tu mexdûrîn, yê tu terabirayne, yê tu desteserkirîne berî nûke tadal me hatiye kirin. Pitir hemî wexte em muhtacîn em a vê gavê xwe bigênîne êk. Yanî nuqtekê îtîfaqê me gelekî Em li wan bigerîn, ser wan pitir kar bikin. Bitekî li ser wan bigerin ka dê bi çi gehîne êk. Tiştê we ku yê xîlafî li mabeyna xwe derbêxîn, dilê xwe bigihêne ê, destê xwe bikene navê de, muşkîleyê ji me hebî dê hel kein, tefahum bêne kirin. Rebbil Alemîn vê îmtîhana mezin, an ev fitna zin, an ev tehda mezin, Rebbil Alemîn ser me rayket, dergehekê xêrê bo me veket. Înşallah amîn. Mamosta zor zor supas bo cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me. Rûniştin gel te cihê serferazî ye. Em jî spasî hewe dikin hewe mecel daye me li vê re bû Zor zor bînerê spas. xwe bexvîn. Zor zor spas Ser mamosta. çavan. Belê bînerên hêja û xweştivî vê çendê em gehiştine dîmohêka xeleka Ebrûkeya bernamê heweyê rojane êvara Badînan. Hêvî dikem em şiyawîn pîçek xizmeta heweyên hêja û xweştivî bikeyn. Ta em û hîn û xelekeka diya vî bernameyê jêr çavdêriya Xwedayê mezin da bim xatira we.